Doktor Ekrem Önen şîrovekarê siyasî ku ji nêzîk ve rewşa Rojavayê Kurdistanê dişopîne. Doktor bi xêr hatî dixwazim bizanibim li gor nerîna te pêşeroja Eyn Îsa wê bibe çi? Gelek spas dikim kak Dilbixwîn. Silav li te û temaşevanê Rûdawê. Rastî pirsa Eyn Îsa wek cenabê te ji nuha behs kir û nuha Korespondent tê wê ji gelek cihê cuda de behs kirin. Qenaeta min ev pirs xwe ne ne pirseke kevn e yanî pirseke ev çend roj ketî rojevê ev em kavê deh rojeke di rojevê de yî ke her dibêjin ev Rûs zorê din Hesedê ew ê teslîmî rejîma Sûrî bike an na Tirkiyeyê werin an yanî em dikarin wiha bêjin ev senaryo heya derecakê dişibin senaryoya Efrînê û bi ya min ev ev tişta Ez nizanim çiqas ji Hesedê û ji hêzê din ê Rojavayê Kurdistanê re diyar bû. Lê wek dibêje diyar bû ku ew ê hêdî hêdî bi ber îro roja îro diwere. Ji ber ku Rûsya pir eşkere ye dixwaze herêmê ê Sûrî çiqas bikaribe têx bin kontrola a rejîma Sûrî a a Şamê. Ji bo wê jî dê pir eşkere bû. Yanî Rûsya firset bidî ta ew ê ev mintîqena hêdî hêdî û ji xwe hûn cenabê te dizanin Niha mintîqê Idlibê jî hêdî hêdî êdî çi bi şer bi, çi bi xweşî bi, çi bi riya bi diyalogê riya Tirkî û Îranê bi vedigerînin pir kontrola rejîma Sûrî. Pirsa Eynî Îsa bêguman pirsek wê yê girîng ew e ku stratejîk cîkî cîkî wê yê muhîm e ku li ser riya xeta jê dibêjin riya E4 e û ew rê gelek muhîm e ji bo Herêmê Kurdistana Sûriye û herêmê Fira di binya Firatê û herêmê ê digêje Helebê û Şamê û wê de bigîne hev. Ji bo wê jî de yanî him ji alî siyasî de gelek girîngiya ku heye him jî ji alî ekonomîk de yanî ke ke ev menatiqê ê ke dikeve orta riya yanî Helebê û Şamê têxena. Ji bo wê ji bo wê yanî Riya M4 Rodko Doktor riyeke navdewletî ya bazirganî rast e riyeke navdewletî bazirganî ya gelekî girîng e riya M4 Rodko Doktor dixwazim ev vê bizanibim Amerîkî wê çawa bêdeng bin li hemberî van pêşketinan? Qenaeta min e kak Dilbixwîn cenabê te zan di mesela Efrînê jî heger tê bîra te yanî belkî me dîsa bi te re belkî me röportajek çêkiribû ew çaxa jî rast e Rûsya rê ji Tirkî re vekir, bi şerta kes da Tirkî hat ket Efrînê, em wer bêjin. Lê eger tê bîra me gişa ke Dewleta Yekgirtî Emerîka, welatê Ewropî û NATO jî tu beyan nedan, bêdeng man li hember wê. Yanî ew dihat wê maneyê ke wek lihevkirinek di navêna Rûsya û Emerîka û welatê ke Sûrî tesîra wan heye, wek lihevkirinekê bû. Pir heyf hêzê Rojavayê Kurdistanê ew xweşik nexwendin, ew xweşik nedîtin û encamên wiha li orteyê ke Efrîn rewşa wê li orteyê êdî nav destê me de ye. Yanî ez dikarim bêjim hemû tişt ji bo Eynî Îsa jî were. Yanî Emerîkî cenabê te dizane rast in wiha di wek di wextek derbaskirinê ye ke em bêjin ji eyamê Biden wiha dest pê dike lê lê ew nayê manê ke Biden were ew ê siyasetek wan ji kokê dibê guhertin qenaetek min ji xwe ji berê de were yanî siyaseta Emerîkî. Li vir ez dihesibînim ke ke Amerîka heya dereca ke di Rûsya re hemfikir e, ji bo çi hemfikir e? Ji ber ke siyaseta Rûsya û Amerîka li Sûrî gelek cara me pir li vir di li vê li vir me program çêkiribû ez her tim dibêjim yanî Rûsya û Amerîka li gelek tiştê ke gavê bi hev re dabêjin yek ji armanca wan î esasî ke Rûsya û Amerîka ke karibin rola Tirkî û Îranê li Sûrî zeîf bikin. Û di qenaeta min de jî ev planê ke aniye li Eyn Îsayê Ji bo ji bo Amerîka ne girîng e. Doktor, ji bo Amerîka yanî ne pirsgirêkeke mezin e ku ew dever bikeve bin kontrola hikûmeta Sûriyê, tevî ku Amerîka hevpeymanê sereke ye li Sûriyê ji bo HSD û YPG'ê. Di qenaeta min de kak Dilbixwîn cenabê te jî zane û belkî û te gelek bi Hêzê Rojavayê Kurdistanê re bi HSD'ê re bi gelek aliyê êdî jî te röportaj gelek kirine tu helwesta wan zanî û helwesta Emerîka. Yanî pir vekirî Emerîka heta roja îro ji vê saeta em tê de ne ji hêzê Rojavayê Kurdistanê çi HSD û çi jî ê dervî HSD'ê yanî em bêjin ENKS û Partiya Pêşverû grûpê dinê re her tim ji wan re dibêje em ji hebûna me li Sûrî ji bo ji ortêrakirina DAIŞ'ê ye. Yanî fiîlî ew ya ji Kurdan re çi rê didin, ji Kurdan rê didin têkiliyê me yê wer têkiliyê eskerî ne têkiliyê siyasî ye. Ji bo wê, ji bo ji bo ji bo Emerîka nuha girîng e, girîng e. Rola Emerîk, rola Tirkî û Îranê li Sûrî zeîf be. Û ji xwe DAIŞ fiîlî yanî cenabê te dizane heke grûpê wan ê piçûçik hebin jî tu tesîrek were şerekî cephewî kare bikin êdî jî nemayî ji xwe. Lê li vê derê niha pirsa ji bo Rûsya û Emerîka pirsa esasî Tirkî û Îran e. Ji bo wê jî ez dihesibînim yanî ev bêdengiya Emerîka heya niha jî ji bo Eynî Îsa cenabê te dizane ew bêdengî bi xwe jî îşaretekê dime ke ke heger vekirî piştgirî nake jî lê wek di bin dilhevkirinek hebe. Yanî Emerîka wê bixwaze Eynî Îsa şûna ke teslîmî Tirkî bibe destê Sûrî keve û ew ê ya Rûsya jî dixwaze ha li vir me û Hesedê çi ye? Hesedê di qenaeta min de Hesedê ji xwe tu siyasetek wan î konkret tune ye. Kak Dilbixwîn cenabê te dizane heger Hesedê siyaseteke millî, netewî û pragmatîk û maqûl, waqiî bimeşandina, Hesedê dikarîbû li ser Eynî Îsa bazar bi rejîma Sûrî bikira di riya Rûsya de. Lê pir eşkere ye Hesede heta niha siyaseteke wê nemeşand yanî rast e bê dilê me têke destê Sûrî, bê dilê me têke destê Tirkî, bê dilê me bira destê Kurda de. Lê li vir li vir gelek cara me re tê merhelekê pêşiya me re du rê dimîne. Dibê tu ji her du riyê xerab riya a kêm xerab hilbijêre. Îro Hesede Hesede her du riya jî hilnabijê hilnabijêre. Yanî Hesede dikarî bi Rûsya re bigotana okey em teslîmî rejîmê dikin lê dibê rejîm jî Bi me re em dest diyalogê bikin, konkret pirsê yek daxwazê me yek, du, du, sê, çar pêk bîne. Hesede wer nake. Hesede karîbû pirsa Efrînê jî wer bikira, karîbû nuha karîbû nuha jî wer bikira û heta ez vêya gazinê ji Hesedê tenê nakim. Ez gazinê ji hêzê siyasî yê Rojavayê Kurdistanê dinê jî dikim ke ew heta nuha nikarin vê prosesa heyê xweşik bixwînin û karibin siyaseteke maqûl, waqiî, bê şîarat, bê sergermî bimeşînin. Ji bo wê de ez dihesibînim yanî tiştê tê serê me Rast e, bêtaqetiya me ye, rast e, bêquwetiya me ye, lê di qenaeta me de gelek caran jî ji şaştiyê ê me fiîlî ke em dikin ji wan şaştiyan re jî tê serê me. Eyn Îsa jî niha tişkî we re ye û ez dihesînim Eyn Îsa Hesede ji xwe beyana dide ana beyanê ê şîarat û ew ê şîarata ba lê Hesede pir eşkere ye wê teslîmî rejîma Sûrî bibe. Ez wer dihesibînim. Pir heyf ki wer re ye. Gelekî spas Doktor Ekrem Önen, şîrovekarê siyasî ji Stockholm, Swêd mîvanê me bû.